Heft partiyê ku çûyîn îdia dikin ku hûn xeta siyan in, ev ya bid'ak e û li ser miletê me derbas nabe. Ji ber ku di do ji wan Mihemedê Mûsê û Cemalê Şêx Baqî di udwê wefdê Tevdemê de bûn di îtîfaqa Dihokê de. Di nav wefdê wa de bûn. Vê taliyê mulheqê îtîfaqa Dihokê îtîbar kirine ew her sê hizbê dî Nisreddîn û Şêx Şêx Alî û Fewzî Şingalî her sê hesab bûne di mulheqê îtîfaqa Dihokê de ser Tevdemê û Encûmen Îçtîmanî Kurdî sê ji dêla wa ve danîne. Rêkeftina Dihokê di navbêna Encûmen Îçtîmanî Kurdî û Tevdemê de yî. Terefê siya nînin. Ev mesela siya ji bo xeta siya ji bo rêkeftina Kurdî, levhatina Kurda, yekrêzî û yekelwêstiya Kurdî dûr bikeve. Û di vî wextî de miletê me gelekî bi hacetî ku Kurd yek bin, yek rêz bin, yek helwest bin, nakokiyê Kurda ji dêla ku sist bikin û kêm bikin û li ber civata Kurdî nêzîkî hev dilrehetîkî bikeve civata Kurdî de. Evaya hîviyê Kurda gelek zeîf dikin bi yekîtiyê. Evaya tiştekî şaş e, tiştekî xirab e û miletê me tev de dizanin evaya li ser miletê me derbas nabe. Em dibêjin ew her heft partî derveyî encûmenê ne û nefsa siyaseta tevdemê dimeşê, dişopên û dimeşênin û ev leyîstikê ku çêdibin armanc jê ew e ku kutla siya bidine xuyakirin tevî ku ne kutla siya ye, kutla duwa ye ya tevdemê ye. Lê dixwazin bi navê kutla siya ji bo ku li wextê ku pişk û behr çê bin navêna tevgera siyasî wextê tiştek çê bibê ji bo bêjin em sê teref in yanî encûmen bi terefekî tê hesêbê ji eslê yanî 30 sedî cê ribê evê dî 66 wer bin ev nayê qebûlkirin. Ji alîkî dî ve jî em dibêjin Encûmena Niştîmanî Kurdî nema karê teamulê va re bike tevdemê re û ê nêzîkî wê heta ku ev leşkeriya neçar û ev girtin û ev valakirina deverê heta ev şerût pêk newên em nikarin ti têkiliya bar bikin ji ber ku rêzgirtin ji tifaqiya Duhokê re negirtine. Partiya Pêşverû em ji ensarê wê ne ku çiqas xet xetê kurdî kêm bibin û çiqas mihwer û teketulat di nav tevgera siyasî kurdî de kêm bibin wilo baş e. Lê waqeek jî heye di nav tevgera siyasî kurdî de ku heft partî mane ji derveyî encûmenê û ji derveyî tevdemê ne jî ne di nav tevdemê de ne encûmenê de ne. Ew jî dixwazin ji xwe re kutlakê çêkin heta karibin bêtir xwedî dewr bin di heger di nav lêvegerê de be, heger lêveger vegere karê xwe yê siyasî yan jî di nav tevgera siyasî kurdî bi giştî de. Em ne dijê wan in wek Partiya Pêşverû lê wek min got em ji ensarê wê ne ku teketulat û mehawir di nav hereka kurdî de çiqas kêm bibin, çiqas em karibin yekrêziya kurda îro di vê merheleyê de biparêzin, xaseten Sûriyeyê miqdeme li ser guhertinî siyasî wek mere xwendina me jêr e. Ji ber wê yekê jî em dibînin îro çiqas em karibin nêzîkî hev bibin wilo wê baştir be û xidmeta miletê me û tevgera me tê de be.